Gelo barok çi ye? Şêwaz û terzekî hunerî ye ku di sed sala hevdah de derketiye holê. Hunera barok pirî caran hewdayek û rewşên tevlîhev, nakok û dilzîz bi nêrînekî dramatik raxîne ber çavan. Ji bo danesîna hunera barok pirî caran penaseyên mîna mîresdarî, jindewarî, livdarî, rageşî rewşên pir dilzîz têgihiştina ebediyetê û meyla jêbirina xetên tûş yên di navbera hunerên pirtexlît de hatine bikaranîn. Ji aliyê hunera klasîk ve mîna hunerekî şaş û çewt hatiye dîtin. Lêbelê ji aliyê hunermendên romantik ve jî mîna hunerekî efsûnî hatiye dîtin.